Min got Can Kurd niha jî romannivîs Can Dost bi me re ye ser hêla telîfonê. Mamoste Can dem baş. Dem baş ser çava gelek bi xêr. Mamoste romana te ji ber çi te te hilbijart ku li ser bûyerê Neamûdê bê? Min ji xwe komkujiya Amûdê a ku berî salek û çar pênc meha qewimî, bi rastî di wijdana gelê Kurd ê Rojavayê Kurdistanê de cihekî gelekî kûr û gelekî bi êş stand. Ji bo me hemûyan tiştekî nû bû ku em bi destê kesên ku qaşo me diparêzin, Kurdan diparêzin ji bo parastina gel hatiye. Di xwepêşandaneke sivîl de aştiyane de werin kuştin. Ji bo min bi rastî pir balkêş bû ew komkujî. Min tu bersiv nikaribû bida ji bilî ku ez romanekê derbarî wê bûyerê de binivîsim. Ev romana te yan behsa çi dike yanî çi tê de heye? Tu ji me re behsê bike çîroka wê çi ye? Çîroka wê bûyera kuştina wan şeş kesan li Amûdê ye. Çawa bi çi awayî hatine kuştin bi rengekî em bêjin yanî bi rengekî wêjeyî ne bi rengê rojnamevanî yan em bêjin dokumentkirina lêkolînvanekî. Du beş in roman, du beş in li rex hev dimeşin. Beşek jê behsa Amûdê dike û behsa Kobaniyê bi hevdû ve girê dide, ji malbata kesekî em bêjin malbata nivîskar dibêje. Belê. Û beşê din jî bûyera ku 27 Hezîrana 2013 de qewimî, çawa çend sekvan yan sekvan qenas hilkişiyan ser minareya Amûdê, xelk pîs kirin, însanek ji wê jorê de kuştin. Belê. Vî awayî ye. Yanî ez nikarim bi kurtî behsa romanê bikim. Belê, rast e. Mamoste Can, yanî ji ber çi te vê serdêrê te da romana xwe xwîn li ser li ser menareya mizgeftê? Roman bi vê dîmenê dest pê dike. Dîmenekî em bêjin suryalîst yan fantazî ye gelekî. Sibehê xelkê Amûdê ji xew radibin, dinêrin ku ji pencereyên minareya mizgefta Amûdê a mezin ji wan pencereyên jor xwîn diherike. Hemû ecêb dimînin gelo ew xwîn ji bo çi diherike û minare çima birîndar bûye. Ew reng yanî ew tiştekî sembolîk e. Ew xwîna ku ji minareyê tê rijandin sembola Wek hûn dizanin yanî minare mizgeft cihên pîroz in li welatên me, li herêmên me, li bajarên me. Ev cihên pîroz gava bên lewitandin bi wî awayê han werin birîndarkirin, dide xuyakirin bê hestên milet heta kîjan radeyê birîndar bûn. Belê. Mamoste Can, tu wek kesekî nivîskar tu çawa tu li wa bûyera tu dinerî û tu çi dixwazê bêjê? Yanî ez dixwazim bibêjim ku piştî wan bûyera gelek bûyerên mezin jî çêbûn. Lê xwîn xwînê nade ji bîr kirin. Yanî li Şingalê jî bûyerên gelek mezin çêbûn. Kurdên me yên êzdî derbider bûn, bi çola ketin, hatin kuştin bi sedan. Lê bûyerên bi vî rengî, bi vî rengî em dixwazin li hember wê bisekinin. Bûyerên ku Kurd bi destê Kurda werin kuştin. Em dixwazin bi rastî jî dawiyek ji bo vê were danîn. Wek ku çawa li Kurdistana Iraqê yan li Herêma Kurdistanê dawî ji bo birakujiyê hate danîn, Kurdên me yên wê derê bûne birayên hev, li gel hev hikûmet ava kirin. Em dixwazin li Rojavayê Kurdistanê jî dawiyek ji bo birakujiyê were danîn, birakujiya veşartî ku ez dibêjim birakujiyeke yek alî. Ew birakujî bi dawî bibe û Kurdên me yên Rojavayê Kurdistanê karibin bigihin formekê ji bo hikûmdariya wê derê. Belê, ji Almanyayê romannivîs Can Dost tu bi me re bûyî. Gelek spas beşdariya te di vê gera nûçeyan de.